Navê min înayet dîku ye ez peyameke vekirî ji PKK re dişînim ji wan re dibêjim hûn ji azadî û rizgarkirina Kurd û Kurdistanê ve hûn gelekî bi dûr ketine. Dîrok rehmetê li ti kesan nake. Ev şerê û pevçûnên û li dijî hikûmeta Kurdistanê û pêşmergeyan li başûrê Kurdistanê hûn didin meşandin, ew ne şerekî rawa ye, ew şerê Tirk û Faris û Ereban e. Divê bi berpirsyarî û hişmendiyeke bilind û siyasî hûn li nexşeya siyasî ya başûrê Kurdistanê hûn di ber çavan re bigirin û ji başûrê Kurdistanê vekişên û Dêra Zorê û Reqayê ne axa Kurdistanê ye û 30 milyon însan li Bakurê Kurdistanê li benda we ne. Navê min înayet dîku ye ez peyameke vekirî ji serkirdeyên PKK re dişînim ji wan re dibêjim hûn ji rizgarkirin û azadiya Kurd û Kurdistanê ve hûn gelekî bi dûr ketine. Dîrok rehmetê li ti kesan nake. Ev şer û pevçûnên li dijî hikûmeta Kurdistanê li başûrê Kurdistanê hûn didin meşandin ne şerekî rawa ye, ew şerê Tirk û Faris û Ereban e. Divê bi hişmendiyeke bilind û berpirsyarî û nexşeya siyasî ya başûrê Kurdistanê di ber çavan re bigirin û ji başûrê Kurdistanê vekişên û Reqayê û Dêra Zorê ne axa Kurdistanê ye û 30 milyon însan li Bakurê Kurdistanê li benda we ye. Navê min înayet dîku ye ez peyameke vekirî ji serkirdeyên PKK re dişînim ji wan re dibêjim hûn ji rizgarkirin û azadîkirina Kurd û Kurdistanê ve hûn gelekî bi dûr ketine. Ev şer û pevçûnên û li başûrê Kurdistanê didin meşandin li dijî hikûmeta Kurdistanê ne şerekî rawa ye. Navê min înayet dîku ye ez peyameke vekirî ji PKK re dişînim ji wan re dibêjim hûn ji azadî û rizgarkirina Kurd û Kurdistanê ve hûn gelekî bi dûr ketine. Dîrok ti carî rehmetê nade ti kesan. Ev şer û pevçûnên li başûrê Kurdistanê hûn didin meşandin hûn dikevin mekanîzme û ejendeyên dewletên derdora me û Navê min înayet dîku ye ez peyameke vekirî ji serkirdeyên PKK re dişînim ji wan re dibêjim hûn ji azadî û rizgarkirina Kurd û Kurdistanê ve gelek bi dûr ketine. Dîrok rehmetê li ti kesan nake. Ev şer û pevçûnên li başûrê Kurdistanê li dijî hikûmet û pêşmergeyan hûn didin meşandin ne şerekî rawa ye, ew şerê Tirk û Faris û Ecaman e. Divê wek Navê min înayet dîku ye ez peyameke vekirî ji serkirdeyên PKK re dişînim ji wan re dibêjim hûn ji azadî û rizgarkirina Kurd û Kurdistanê ve gelek bi dûr ketine. Ev şerê û pevçûnên li başûrê Kurdistanê li dijî hikûmet û pêşmergeya hûn didin meşandin ne şerekî rawa ye, ew şerê Tirk û Faris û Ereban e. Gerek li nexşeya Kurdistanê ya siyasî